Belê derbarê seredana Serokê Giştî yê DEV peyamên wî ku li Diyarbekirê dayî. Em derbasî Diyarbekirê dibin Dewran Yiğit Sinanoğlu endamê Encumena Rêveberiya Bajara Diyarbekirê mêvanê min e. Dem baş birêz Sinanoğlu. Ez ji wê pirsê dest pê bikim. Sekna nêzîkahiya yanî pozîsyona DEV'a ji bo zimanê Kurdî çi ye birêz Sinanoğlu di wê derbarê de dîtina te bikir. Keke Cemal hurmet dikim ji te û temaşavê te temaşanavê te re gişa re. Zimanê Kurdî partiya programa partiya me de jî heye û anayasa çalışma me de jî heye. Îro genel başkanê me hat vê derê wî jî vurgulamiş kir, wî jî got ev em nabêjin em. Em dibên em nabêjin ez, em dibên em. Yanî îro derdkî me heye, derdê me re jî deva heye. Vî sorinê sorina me gişayê. Mecbûr e îro em vî sorinê çozmîş bikin. Ev zimanê kurdî dibe, heqê kurdî dibe, demokrasî, hiqûq, ekonomîk ev giş yek in. Çer nenûk û goşt ji hev nayê qetandin se va sorina jî ji hev nayê qetandin. Yanî gava hêdî hêdî gava tu yekî çozmîş bike êdî jî tê êdî çozmîş Baş e kekê Dewran heger ez te bipirsim niha dêva kekê Dewran dixwazim ji te bipirsim mesela em bêjin dêva kete parlamentoya Tirkiyê. Kerem ke kerem ke. Dêva kete parlamentoya Tirkiyê de piştî hilbijartinan em wisa bifikirin dêva amade ye Alî Babacan partiya we amade ye hazir e Mesela zimanê kurdî, mafê kurdî bênê parlamentoyê? Hazir e min goya ji bo vî zaten em anka çalışma xwe dikin. Genel il başkaniyê me rapor sunmiş kir. Kürt sorunuyla ilgili efendimê xwe bin ser zimanê kurdî rapor jî sunmiş kir. Me bi xwe jî çalışme kir il bazında. Genel başkanê me jî îro dîse vurgulamiş kir. Îro dîse got mesela ser pîrekê me şîdet dibînin tên kuştin di 4-5 zimanê de zimanê Rûsî, Îngilîzî, Fransîzî heye feqet zimanê Kurdî tune. Ya kêmanîkî pir mezin e ji dewleta me re. Ya kêmanîkî pir mezin e ji miletê me re. Yanî wer hesabê we bi Kurdî em ji we hez dikin dibên feqet ji bo derdê me zimanê Kurdî kes nayne ziman, kes xulamîş nake, wî îmkanê nade me, viya dibe çi bi zimanê me yê Kurdî em dibên kî viya dibe dirû. Ha, genel başqanê me îro dîsa got li Diyarbekir çi dibê se li Edîrneyê jî wî tiştî dibê, li Anqerê jî wî tiştî dibê û pê wî tiştî yê. Îro me re gava me tê me re nexweş dikeve me re dar doxtor, Doktor me re piştî mane kir şûne tabîb ji me re dibe kî tu nexweş î, nexweşê te viya yê, nexweşiya te viya yê, reçeta te viya yê. Genel başqanê me teşhîsa xwe kiriye. Sorin belî yê, çozim belî yê, dewa belî yê. Vî çozimê bi xêr destega miletê me, destega gelê me, em hatin parlamentoyê, em hatin îktîdarê, ne em, bi me gişa em ê bibin yek, em ê vî sorinê jî çozmîş bikin. Ji bo vî jî destek lazim e, destega xelqê me lazim e, destega gelê me lazim e. Sorinkî heye rast e, nexweşîkî nav milet de heye. Ekonomî sorinî heye, hiqûq sorinî heye, kurdî sorinî heye, demokrasî sorinî heye. Yanî heye û heye. Ji bo vana jî min got kavkî dî jî, ji bo vana jî dewakî lazim e, şîfakî lazim e, reçetekî lazim e, reçete jî belî ye. Kek Dewran dixwazim, Kek Dewran dixwazim vê pirsê ji te bikim. Niha Tê bîra te jî wextekî Serokomarê Serokomarê Tirkiyê yani Cumhurbaşkaniyê Tirkiyeyê îro Recep Tayyip Erdogan hate Diyarbekirê got got pirsa Kurd pirsa min e, pirsa Kurd heye. Ez amade me pirsa Kurd çareser bikim. Ê ku pirsa Kurd çareser nekê nikarê demokrasiyê bîne Tirkiye. Niha gehiştiye rêzeke wisa dibêjê pirsa Kurd nîne. Ger ger Dêva, Partiya Dêva bikeve îktîdarê de. Tu bawer dikê Partiya Dêva Dêva weke îro jî wê bêjê em divê pirsa Kurd bi riya demokrasî çareser bikin, mafê Kurdan heye, zimanê Kurdî divê serbest bibe û nê eynî xetê dewam bikin birêz Dewran Yiğit Sînanoğlu. Ana ez bi xwe ne Kurd im. Ez Kurd oxlî Kurd im. Ez we jî zimanê kurdî dipeyivim. Gava ege înanca me ji vî rêyê re tune ba, înanca me ji vî partiya me re tune ba, ev dem nediketin vî rêyê. Me dest xwe nedixist bin kevir. Reîsê Cumhurê me rast e, zemankê vî tiştî got. Feqet îro em noqta em hatine em lê dinerin gotin û kirin ev dû nagire. Ê zilama emel e, ne pêve. Her kes dipêve ama her kes nikare sehê de îcraat bike, xwe göstermiş bike. Genel başkanê me hindik û saxlem darê, hêdî hêdî. Nigê xwe saxlem davê, va qoniya de jî, gavkînê min got jî, di anayasa çalışma me de heye, rapora me heye, me dişoxilin înê jî di va qoniya de, em dixebitin. Bi pêvê nabe, bi emel dibe. Do wanê gotin îro dibên kî Kurd sorinî yok, Kurd dilî yok. Efendim tu do wanî dibê îro tu wanî dibê hevdû nagirê. Îja genel başkanê me dibê çi? Îro ji bo li vê derê Diyarbekir dibê Kurd sorinî heyse, demokrasî sorinî heyse, ekonomî sorin heyse, dare Anqerê jî eynî tiştî dibê, dare Edîrnê jî eynî tiştî dibê, dare kîja welatî qala va sorina dike. Yanî dom îro vî tiştî got, îro vî tiştî tine, wî tiştî cem wî tine. Ji xwe gava cem wî heba em bi xwe dernediketin vî riyê. Îca hema îro em derketin çarşiyê Sakarya Cadisî heta kî em bîskê geriyan bes navê xwe re. Ji kal û pîrê me bigire heta genc û xortê me. Giş hatin pêşiya wî bi hezkirin kî, bi hurmet kî, bi sayiqî kî. Gava ege miletê me vî samîmiyetê, vî îştenlixê bi wî re nedîtana, vî hurmetê ji wî re nedikirin. Demekî cevherekî di vî însanî de heye, demekî cevherekî di vî partiya me de heye, heyekî miletê me degerê didime. Miletê me têk cem genel başqanê me sorunê xwe dibê. Genel başqanê me jî di vî qonê de çi gerek dike kiriyê û dike jî em jî partî olarak me dest xwe na me govda xwe xistî binê vî partî vî meselê. Belê. Demokrasî olarak, ekonomîk olarak Yanî me navzetê vî tiştî ne bi îzn û quweta Xwedê, bi desteka gelê me, bi desteka xelqê me vî sorinê em ê ortaqlaşa, em ê vî sorinê çozmîş bikin. Em talîbê vî tiştî ne û înanciya me jî tam e, çalışme me ji we sehî. Min got ya îzlama ne bi pê bi emel e. Wey emelê me li bellî ye. Anayasa çalışmasiya me taslaxa me de vî sorinê heye. Genel başkanê me Vay şeş meha de du cara du cara tê Diyarbekir eynî tişta vurgulanmiş dike demo eynî tişta vurgulanmiş dike demek kî ma çi însanê me jî xelqê me jî vî samîmiyetê dibîne vî sıcaqlixê dibîne kî hurmet dike jêr. Belê gelek spas bo te Dewran Yiğit Sinanoğlu. Keke Cemal dengê min tê te? Belê spas bo te Dewran Yiğit Sinanoğlu endamê Encûmena Rêvebiriya Bajar a Diyarbekirê ku ji Diyarbekirê tu li gel me bû. Ez ez sipas ez sipas dikim hurmet dikim ji te û gelê te re ji hurmet dikim ji mergişa re.